Tamam. Tamam. Yani play kirin dest axaftinê dikim. Tiştekî play dikim nîne şu an. Okey. Çi? Bibin ew li mizgefta ne û li navendên werzişê ne li eywanên daweta ne û sazî û dezgehên xêrxwazî jî alîkarî ji bo xelkê tînin. Li Amedê dezgehê xêrxwazî ya Barzanî jî rojane ji bo 2000 kesan dest bi dayîna xwarinan kirine, dayîna xwarina dikin. Ev der li navçeya Kayapinar a Amedê, li Peyasê a Amedê li ber mizgefta Ahmedê Xanî ye ku 500-600 welatî li vir dimînin. Ji bo wan di vî kêliyanê de piştî nimêja înê xwarin tê belavkirin. Ew kesên ku dikevin ew kesên ku li vir dimînin xwarin.